Niha jî berê xwe dime cem Mihemed Ibrahîm, kurê wê malbata ku vegeriyaye ser zêdên xwe li Efrînê. Kak Mihemed demê te baş bê beriya hemû tiştekî. Dixwazim tu behsa vegera malbata xwe bikê. Çi demekê biryar dan û ji ber çi biryara vegerê bo Efrînê dan? Kerem ka. Min destpêkê silav û rêz bo kanala bo kanala we ê pêrûz û temaşevana re. Bi xwedê dayik û babê min teqrîben ev du meh in li ser vê meselê dişuxulin ku vegerin herin Efrînê û dizanê yanî rê jî ne xweş e yanî rêkê hemû qaçaxî ye û yanî divê em lê bipirsin divê we yanî daman hebê dibê wek dibên rêk temînkirî bê heta ku herin bigihin Efrînê vêca heta em pirsîn û me temam kir û her tişt jî me me dirust kir. Roja çarşemê me ew birin Me'berê ji Hewlêrê em çûn Me'berê Pişxabûrê ê Sêmalka. Belê. Û li wê dê bi şêweyekî fermî derbasî aliyê Rojavayê Kurdistanê bûn û çûn Qamişlo, ji Qamişlo jî çûn Minbicê, ji Minbicê çûn Cerablosê, ji Cerablos jî çûn Ezazê, ji Ezazê çûn Efrînê. Teban ev rê jî hemû bi qaçaxî bû. Yanî ji Qamişlo heta Efrînê hemû qaçaxî bû. Ti rê ê em bêjin rêyêt fermî û rêyêt vekirî nînin. Hemû qaçaxî bû. Bes qaçaxiyê wê jî ne zêde yanî ew zehmetî û ew tişt zêde zêde tê de nînin. Her em bêjin meselen qaçaxî ye. Yanî divê muxatere jî tê de heye, xweşî jî tê de heye. Vêca baş bû Xwedê yesirand û di maweyê du roja de gihan Efrînê. Van niha li erdê xwe ne, li nav mala xwe ne û. Baş e kak Mihemed yanî ez dixwazim bes tu vê bidê xuyakirin. Rewşa malbata te bav û dayika te li Hewlêrê em bijin rewşa xirab û ji ber xirabiya rewşê vegirhan yan jî ku xelkê han bidin vegerine Efrînê ew jî vegerhane ser zêdên xwe. Na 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 mamoste nexêr bi Xwedê em em zarokê wê yanî ez û birayê xwe yê mezin û xwişkê xwe birayê min biçûk em hemî li vêrê ne. Û wedayê wan gelekî baş bû. Ev pênc sal in teqrîben şeş sal in li vêrê ne û yanî çi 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 te'dayî û çi mesela em bêjin zûr û ewê dî yanî zehmetî li vir nedîtin. Hew ew bes ku bêriya Efrînê kiribûn, bêriya axa xwe kiribûn û dizanê yanî Efrîn jî cihê bav û kala ye. Vêca xwestin vegerin ji bo ew jî bibin nimûnek û yanî ji xelkê re ku xelk Ji xwe re bike karek û vegere herê ser erdê xwe û herê cih û warê xwe. Yanî kak Mihemed ez dixwazim bes tu vê bidê xuyakirin. Yanî bav û dayika te niha çûne mala xwe de ser zeviyên xwe yanî zêdên xwe di mala xwe de ne û di gundê xwe de ne. Li mala xwe ne li gundê xwe ne. A. Çi îşkalî jî çênebû elhemdulillah û înşallah tiştek çênabe. Di nava Efrînê de dema ku gihan te astengî ji war çênebûne. Heta niha çi astengî çênebûne û înşallah tiştek çênabe û heger çêbû jî Em yanê bi hêvî ne wek dibê. her çênebin astengî. Înşallah. Gelek spas ji bo kak Mihemed Brahîm kurê malbata ku penaber bû li Herêma Kurdistanê ji Herêma Kurdistanê vegeriya ser zêdên xwe li Efrîna Rojavayê Kurdistanê.